ينادي بالحرية والعدالة والعيش المشترك بين شعوب المنطقة، ويقر بحقوق جميع المكونات، وينادي باحترام جميع العقائد والأديان، معتمدا أخوة الشعوب أساسا لنضاله. Em bi navê Hêza Sûriya Demokratîk, bi navê tevayî hêza YPJ, kongra yekemîn li tevahî mêvanan di serî de di kesayetên ku di komkujiyê de jiyana xwe ji dest dane, ku dibin şehîdê dîrokekî bi êş, îro dikarin xwedî li çand, ziman, heman demê dikarin di asta herî jûr de rêxistina xwe temsîl bikin. Elbet gelê Ermen di dîroka mirovahiyê de gelekî bi rastî bi çanda xwe, bi zimanê xwe heta mirov dikare bêjê li beramberî dagirkerî, li beramberî aqil û zihniyeta qirkirinê, a tunekirin, a helandinê mucîzeyekî mezin bi sekna xwe, bi berxwedaniya xwe bi destê xwe xist. Îro dikare îfadeya çand, rêxistin, hebûna xwe bike. Eger îro em dikarin weke gelê Kurd, weke gelê Ermen di asta herî jûr de tekoşînê bi hevdû re birêve bibin, ev bi saya berxwedanî, xwedî li çand û dîrok û heqîqeta xwe derketine. Ji ber wê elbet carekî din eger îro kongra yekemîn ya Partiya Yekîtî ya Ermen tê avakirin, di Sûriya ku em tê de jiyan dikin, di nav bêîstîqrarî û bêewlehiya ku em tê de jiyan dikin weke giştî Sûriye em bigirin dest, li beramberî vê bêewlehî û bêîstîqrariyê pêdiviya herî mezin, Yek, xwebirêxistinkirin, dudu, hêza xwe yî cewherî avakirin li beramber hemû êriş, li beramber hemû siyasetên qirkirin, tunekirin, înkarkirin xweparastin e. Ji ber wê 13 sal in li beramberî vê zihniyeta qirkirin û tunekirinê di dîroka mirovahiyê de çawa ku li ser gelê me yî Ermen qirkirinekî hatiye çêkirin di roja me îro de jî û bi taybet di salên dawî de heta di nav 110 sala de merev dikare bêje bi sedan fermanên bi vê rengî li serê gelan hatine meşandin. Îro yê ku li hemberî van zihniyetê ku fermanan didin meşandin tenê xweparastin, xwebirêxistinkirin dikare bibe hêza herî esas ku ev gel li ku derê dibe bila bibe, li hember kîjan siyasetê dibe bila bibe, dibe ku bikaribe xwe rast birêxistin bike û xwe biparêze. Ancak di Sûriyê de li beramberî zihniyeta yek al an jî li beramberî zihniyeta navendîbûnê em bikaribin çareserî û pêşxistina nenavendî, sîstemeke nenavendî bidin avakirin. Yanî edalet, demokrasî, azadî, xwedî li çand û hebûna xwe derketin ne heram e. Di roja me îro de jî elbet ji bo pêşeroja Sûriyekî demokratîk û wekhev, ji bo ku gelê Sûrî, ji bo hemû pêkhateyên ku di Sûriyê de jiyan dikin xwedî li xwe deribikevin, xwedî li çand û hebûna xwe deribikevin, dibe ku xwe biparêzin, xwe bi rêxistin bikin. Li ser vê bingehê bi navê Fermandariya YPJ'ê jî em dikarin vê bêjin, Em bi rastî jî di oxira welatekî de û îro jî di oxira Sûriyekî demokratîk de em çawa heta roja îro hatin, wek tevahî hêza leşkerî, PSD û YPJ wê ji vir û pê de jî bikaribe vê axê, vê gelî, va pêkhateyana hemû biparêze, rola herî mezin jî ya ku dikeve ser milê jinan, Ev jinên Ermen dibin, Aşûr dibin, Mesîh dibin, Ereb dibin, Kurd dibin û hemû pêkhate. Wê bi pêşengtiya jinan ev şoreş, ev welat bi rastî rizgariya xwe tacîdar bike û wê bibe yek ji pêşengên esas ji bo şoreşa an jî ji bo welatekî ku tê de demokratîk, azadî û wekhevî tê de bijî. Ji ber wê em carekî din hemû hevalên amade, tevahî sazî û rêxistinên amade em bi xêratina wan dikin. Em bi hêvî ne ev kongre wê bibe kongra wekhevî, carekî din temsîla xwe di nava pêkhateyê Sûriyê de bimîne, ji hemiya re serkeftin dixwazim.